Evar baş şavarıneja. Bele evar baş em dîsa bi hev ranend weşanek zindî de îro ji Silêmaniyê û Hewlêrê di nûçeyên nexweş hatin. Silêmaniyê û Hewlêrê êriş pêk min dizanin û van êrişan nûnerê HDP biborin nûnerê kenekê Kongreya Netewî ya Kurdistanê yê Başûrê Kurdistanê Deniz Cevdet Bülbün şehîd bû hat şehîdkirin li Hewlêrê li avahiya nûnertiya kenekê de ev bûyer îro saet yek û nîvê piştî nîvro çêbû û Kongreya Netewî ya Kurdistanê derbarê vê mijarê de ji xwe daxuyaniyek da. Em ê derbarê vê mijarê de nûçeyên ku hinin ji we re behs bikin, parve bikin. Her wiha li Silêmaniyê jî îro êrişek pêk hat. Li Başûrê Silêmaniyê li balafirgeheka ku ji bo cotkariyê erdnîkariyê tê bikaranîn êrişek pêk hat û li gorî daxuyaniya saziya antî-terorê ya Kurdistanê ku navenda we li Silêmaniyê ya bi ser yenekê ve sê pêşmergê yenekê Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê yenekê şehîd bûn û sê jî birîndar in. Daxuyaniya Bafil Talebanî heye, daxuyaniya Koba Talebanî heye, dîsa Wehab Helepçeyî berpirsê hêza antî-terorê yê Silêmaniyê daxuyaniyê wî jî heye û saziyê bi xwe jî daxuyanî de pêşiyê em li bûyera Hewlêrê binirin. Hewlêr paytextê Herêma Federal a Başûrê Kurdistanê ye û li Hewlêrê pedeke serdest e. Erê rast e Parlamentoya Kurdistanê li wê derê ye, hikûmetek heyî û sazî divê hemû Herêma Kurdistanê re eleqedar bin. Lê Hewlêr dibin kontrola pedekê de ye, dibin kontrola malbata Barzanî de ye û li Hewlêrê nûnertiya Kongreya Netewî ya Kurdistanê kenekê heye. Keneke ji 10 sala zêdetir ofîsa wan li Hewlêrê heye. Ofîsa wan bi awayekî fermî dixebite û asayişa Hewlêrê dizane ku ev ofîs li ku ye, dizane ku li vê ofîsê kî dixebite, dizanin ku kî çûne ofîsê, dizanin kî ji ofîsê derket, dizanin li wê ofîsê çi xwarin tê xwarin, dizanin li wê ofîsê bi kêra telefonê tê axaftin, her tiştî dizanin. Li kolana ku ofîsa nûnertiya kenekê lê heye, kamera hinin, ne tenê kamerayek, çend kamera hinin, her wiha hêzên asayişê rast rast bi xwe li wê kolanê nûnertiya kenekê dişopînin. û endamên kenekê li Hewlêrê jî hinin, endamên ji partiyên cuda, ji fikrên cuda, ji rêxistinên cuda, ji fraksiyonên cuda, gelek endamên kenekê li Hewlêrê hinin, li derdora Hewlêrê hinin û hemû endamên kenekê jî car cara diçin li wê derê civîna pêk tînin. Nûnertiya fermî ye, yani rasta xwe têkiliya wan bi pedekê re jî heye, têkiliya wan bi asayişê re heye, têkiliya wan bi hemû partiya re heye. û îro li vê bîneyê, li vê avahiya kenekê Kongreya Netewî ya Kurdistanê ku cara ewil e li dijî avahiyek kenekê êrişek çekdarî pêk tê. Îro saet yek û nîvê piştî nîvro komek tetîkeş diçin vê avahiyê û dikevin hundir li wê derê nûnerê kenekê ê Kongreya Netewî ya Kurdistanê Deniz Cevdet Bülbün heye. Xelkê Bakurê Kurdistanê, xelkê Geverê li wê derê bi salan e nûnertiya kenekê dike û Deniz Cevdet Bülbün şehîd dixin. Piştre asayişa pedekê bi xwe xeber dide endamên kenekê divê li vê derê tiştek wiha çêbûye û hevalê we jiyana xwe ji dest daye. Ev fotoğrafê wêneyê Deniz Cevdet Bülbün e. Derbarê vê mijarê de ji xwe di ajansa de wenûçe hemû şopandine û yani di rojnivîsê de agahiyê berfireh hinin. Endamên kenekê behsa vê bûyerê dikin. Li gorî agahiyê ku endamê kenekê Şükrullah Hemed Emîn daye rojnivîsê êrişkar ketiye navenda avahiya kenekê û êriş pêk aniye. Di encama êrişê de endamê kenekê û nûnerê kenekê yê Başûrê Kurdistanê ye Deniz Cevdet Bülbün ku ji xelkê Geverê Colebergê şehîd bûye. Şükrullah Hemed Emîn dibêje îro danî nîvro ku tenê hevalê Deniz li navenda kenekê bû. Êrişkarek nenas kete avahiyê gule berdan hevalê Deniz û di encama êrişê de hevalê Denizî şehîd bû û ji cihê bûyerê ev kes direvê ev êrişe
kiryareka teröriye. Dîsa weke ku tê zanîn dewamê yani nûnertiya HDP ya Başûrê Kurdistanê ew jî li Hewlêrê henin û dixwazin herin wê derê piştî ku çûn wê derê yani bêdên rekal wê derê çi qewimiye di endamê HDP ji wê derê aliyê asayîşê ve hatin girtin û niha yani divan saeta de jî derdora vê avahiyê derdora nûnertiya kenekê Kongreya Netewî Kurdistanê hatiye dorpêşkirin yani asayîş nehêle li kes here hindir kes yani here hindir binêreka çi bûye mesele çi ye li wê derê çi qewimiye mixabin rewşek wiha niha li vê derê heye. û hevserokê kenekê Ahmed Karamûz jî derbarê meselê de axivî dibe asayîşa Hewlêrê ji êrişa ser kenekê berpirsiyar e ew jî ji rojnivîsera axiviye. Ahmed Karamûz hevserokê kenekê dibêje hevserokê Kongreya Netewî Kurdistanê kenekê Ahmed Karamûz derbarê êrişa ku îro Hewlêrê pêk hat de dibêje berpirsiyar asayîşa tevî ku gelek gef li ser nûnertiya Başûr ya kenekê ya li Hewlêrê hene asayîşa Hewlêrê ewlekariya wê negirtiye û tewambar e. Ahmed Karamûz dibêje Kongreya Netewî Kurdistanê ku ji bo yekîtiya gelê Kurd dîplomasiya navxweyî û navnetewî ya Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê dixebite êrişeke bi vî awayî li dijî me û li nav bajarê Hewlêrê sûceke mezin e. Asayîşa Hewlêrê ji vê êrişê berpirsiyar e. Ji ber ku asayîşa Hewlêrê tevî hemû gefên li ser kenekê hene ewlekariya ofîsa kenekê neparastiye û sûcdar e. Ahmed Karamûz wiha dibêje em bang li hemû partî rêxistin sazî û hêzên Kurdan bi taybetî ji yê Başûr dikin ku li beramberî vê êrişê bêdeng nemînin helwesta xwe nîşan bidin ji ber ku keneke ne hêzeke û ne jî partiyeke sêwanek ya sî û heşt partî hêz û rêxistinên Kurd yên her çar parçeyê Kurdistanê ye. Ji bo yekîtî û yekrêziya netewî Kurd tekoşîn dike kesê ku ev êriş pêk aniye ne pêk ane ku bêyî agahiya desthilatdarên Başûrê Kurdistanê ev êriş pêk anîbe. Ahmed Karamûz dîsa bang li desteya wezîran Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî dike û dibêje ofîsa nûnertiya Başûr ya kenekê di bin çavdêriya asayîşê û kamerayan de ye lewra divê demildest ku jer pêne girtin û cezakirin binir. Yani niha Ahmed Karamûz jî gotî 38 partî û rêxistin û gelek kesên serbixwe yani ne endamên rewşenbîrên nivîsikarin, siyasetmedarên, pisporên cudanin ne endamê tir rêxistinanin lê endamê kenekênin. Çima ji ber ku kenekê wek sîvanekî di nav Partiyê Kurd de xebatê xwe dê meşandin û hinek endamên kenekê berê endamê pedekê bûne niha têkiliya û pedekê raya têkiliya kenekê û pedekê bi xwe jî heye. Li pedeke kenekê wek Kongreyek Netewî qebûl nake yani naxwaze bikeve bin sîvana yekîtiya Netewî lê hemû partiyên Kurd ne tenê ji Başûr Bakur ji çar aliyê Kurdistanê ji Rojhilat Başûr, Rojava, Avrupa, Bakur, ji Amerîka hetanî Avustralyayê endamên kenekê hene û keneke çi keneke dixwaze têkiliyê navbera hêzên Kurdî rêxistin û partiyên Kurdî serrast bike. Dixwaze pirsgirêkê di nava van partiyan de bi rêyên siyasî diyalog û aştiyana çareser bike. Keneke rola kenekê ewisa heye yani êrişa li ser kenekê êrişa li ser yekîtiya gelê Kurd e êrişa li ser hewildanên ji bo yekîtiya gelê Kurd e. Kes naxwaze di nava partiyên Kurdan da rêxistinên Kurdan da fîtne hebin, fesadî hebe, pirsgirêk hebe, pevçûn hebe, şer hebe. Kes vî tiştî naxwaze. Herkes dixwaze ku di nava partî û rêxistinên Kurdistanî de têkiliyên hebin, têkiliyên siyasî hebin, têkiliyên aştiyana hebin, diyalog hebe, werin cem hevdû ji bo gelê Kurd, ji bo gelên Kurdistanê li ser projeyan li hev bikin, bixabitin, ji cîhanê re bidin nîşandan ku Kurd yekin bi saleyek heneke jî vê xebatê dike û ji vê xebata re pêşengiyê dike li Rojava, li Başûr, li Bakur, Rojhilat li her deverê dike. Yani herkes zane ku keneke di vî warî de xwedî hewildanek çawa ye lê îro çûn li Hewlêrê li Kurdistanê li nûnertiya HDP ya Başûrê Kurdistanê ev êriş pêk anîn.
بنر پدکی حتانی وی ساعت یعنی سر وی بویری داوی هوا بچه 10 ساعت در باز بو پدکی حتانی نه درباره وی مشارده تداخلی نگ نده گوت نگ نگوتی یعنی نگوتی ام وی ریش شرمزارت کن یا ملی کولیم بکن یا وها یعنی تتشتگی نباشه یعنی sanki تشتی ساعت چه نبودی اب بسری خو شرمکه یا دیگه چاپمنیه پدکی ده حتانی نه درباره وی مسئله ده درباره وی ریشا هوانه ده تب بیوه گوتنک نهاتیه باس کرن نبوی نوچه وقتا که دوی بحثا نوچه گهانیه او چاپمنی پیدا که یعنی او دوین ام چاپمنی لی او دزگهین پیدا که شخورا دبیجن ام سربخانه ام پروفیشنال ام نظام چنن دکا ورن ول برچعبه و انسان کردک هات قتل کرن دویج فکرین سیاسی بردن یعنی کردک هاتیه قتل کرن اولوی داره وقت احمد کرام نشی گوتی ده کولانا که نونرتیه کنک لیهی قامره هنن بدها قامره هنن نتنه قامره وسایت هنن یعنی درام وسایت ده اندام آسایش هنه اوانا دنرن یعنی دزانن که کیچو و آواهی و درکت دزانن حیوان جه یعنی اوجبو او دزانن که آواهی هده پیدا چه خارنج ده خور جبر کلوی داره تشتکی وشارت تنه یعنی کنه که با آواهی که فرمی دیپلماسی لورده مشاندن و مخابن حتی اینها هیچ پاسوی که نایکرن کنه که بخوشی داخیانی دایرو داخیانی دا کنه که به ایریشا هوانه شرمزار دکه بریا کنه که وش مالباتا دنیز جفدت بلبن را وش گلی کرد را سرساخیت خوازه و کنه که داخیانی خدا فرمی دا جی دبیجه که لازمه هزین برپرسیار درباره و مسئله دا yani tişteki bejin yani jigale kurd ve ki izah bikin و مسئله و ایریش اشکال بکن درباره و ایریش الهولیره دم وهاد بجن ورخویه یکو سبه دسوا درباره و مجرده اوی گلک داخویانی ورن داین HDP دیسا پارتیا yeşil sol parti gelek sazi dezgah daxuyani dan hevsero ki PYD Salih Müslüm daxuyani da yani gelek parlamenterin Bakure Kurdistan'ı disa siyaset medar Başure Kurdistan'ı Rojava Kurdistan'ı gelek kes bi daxuyaniya ve ki şermezar kiriş berku demek o hada herkes jidova binler Silopya İstanbul'a İrul Geveri herkes banglı partiyin kurdike ki bidin yek ne bin yek şaray hevdu nekin le mexabin pedekej aliye ki va hezin leşkeri dişine bra dostel aliye ki va do şengal eriş bekat aliye ki dal Rojava Kurdistan aliye ki da ev eriş aldıcı keneke yani ev eriş herkes zanıcı aliye devlet Türk ve pek hati jwer ku erişen ve haber Süleymaniye pek hati bun ev eriş Dici gelê Kurd pêkatî û jalî dewleta Tirk ve pêkatî lê divir de eger ki pedeke dibêje em nebûne şirîkê vê bûyerê te eleqa me vê bûyerê vê êrişê re tune eger pedeke tişkî wiha dibêje lazim e ku ronî bike yani daxuyaniyek bide bêje wiha çêbû filan kesê êriş kir fotoğrafê wî ev e ya ji em lê digerin ya ji em ê bidin mehkeme ya me girt ya em ê bigirin yani lazim e tişkî bêje pedeke heta nîha tu tiştek negotî niha em berê xwe bidin êrişa li Silêman ev dîmen û dibînin îro ji balafirgeha Erbet ya li başûrê Silêmaniyê ev balafirgeh ji bo çandîniyê tê bikaranîn yani li wê derê balafirê çandîniyê radibin diçin derman dikin yani zeviye derman dikin ya çandîniyê û li wê derê îro êrişek bi balafirên Sîha yani Sîhayê Tirkiye ve pêk hatin û li gorî daxuyaniya yekine anti-terörü yani sazı anti-terörü Kurdistan'a yan navenda Süleymaniye girdi seriye nekebey dve erişede se peşmerge şehit bun se peşmerge jî birindarın derbarê ve mijareda Wahab Halepçeyi berpirsyarê hêzê dijî terörê yenekê daxuyaniyek da Twitter'ê de di daxuyaniya xwe da dibêje ku îro li dijî vê evame balafirgeh êrişek pêk hat û sê endamên me antî-terorê pêk hatine divê ev sûcekî mirovahî ye û dibêje lazim e divê em ê kesên ku bûne şirîkê vê êrişê yani sîxurê ku bûne şirîkê vê êrişê êl hindir û derva divê em ê wan ceza bikin Wahab Halepçeyi wisa dibêje li daxuyaniya
هری گرنگی جی علی بافل طالبانی و هاته دایم بافل طالبانی جی درباره و مسئله دا دوام بانگ الولات جهان دکن کش بور راوستاندنا وان ایریشن تروریستی بانگ الولات جهان دکن سرو که یکیتیان اجتماعی کردستان مال پرا پوک مدیه یه نکده برفراهیه وین هیا بافل طالبانی دبیجه ام بتوندی ایریشا تروریستی الفروخانه یا چاندینی یا اربته شرمزار کن ده انجام دا لوی داره بافل طالبان به 6 پیشمرگه شهید نه لی تداخلینی فرمی دادن 3 پیشمرگه شهید نه 3 بریندار بونه ev kiryara tawanbar derbasکirina vekirî ya sînorê navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê û beşek ji komployê ku armanca têkbirina aramî û aramiya Herêma Kurdistanê bi taybet sînorê Silêmaniyê dike. Bafil Talebanê wisa divê em bang li hemû dostên xwe welatên cîhanê û hemû gelên azadîxwaz dikin ku ji bo rawestandina van êrişên terorîst helwesteke ciddî nîşan bidin û bi me re bibin yek. Em Kurd divan salên borî de li pêşiya rûbirûbûna terorê bûne û ji bo vê yekê qurbaniyên mezin dane û em nikarin bibin armanca van operasyonên terorîstî. Welatiyên ji bo gelê Kurd û welatiyên Kurdistanê jî dibe bi alîkariya Xwedayê mezin û bi alîkariya we em ê bi hevra vê rewşê derbas bikin û bi yekrêziya xwe aramiya li herêma xwe dabîn bikin û em ê rûbirûbiya hemû pirsgirêkan bibin. Bafil Talebanê ji wiha dibêje Kuba Talebanê jî ew jî hem yani pêşengekî yenekî û hem jî alîkarê serok wezîrê hikûmeta Başûrê Kurdistanê divê êrişa şermezar dike Kuba Talebanê niha li vê derê derbarê vê meselê de jî heta niha ji pedekê hêt daxuyaniyek tune ye lê tiştek wiha ye welîneja daxuyaniya ew daxuyaniya Wahab Helepçeyî de mehêja behs kir ew ji ber ku dirêj û mehemî behs nekir bi îngilîzî nivîsandiye Wahab Helepçeyî dibêje em ê vê êrişê bi nûnerên hikûmeta navendî Iraqê û koalîsyona navnetewî re lêkolîn bikin divê ji bo selametiya lêkolînkirina eşkerekirina vê bûyerê em niha nikarin hemû detayan eşkere bikin lê dibe em ê lêkolîn bikin dema ku em gihîştin encamê hemû hemû detayan ji gelê Kurd re ragihînin bêjin lê belê wek hêja me got ji ber ku di nava axaftinê de di nava peyama Wahab Helepçeyî de dibêje em ê ji sîxurên hundir û dervayî hesab bipirsin werxuye ku cem wan hin agahî hinin lê niha naxwazin van agahiya raya giştî re parve bikin. Ev jî daxuyaniya Wahab Helepçeyî berpirsyarê hêzê dijî terorê ya ew ê ya Silêmaniyê. Niha yenekê ji xwe behs dike werxuye ew rojê pêşter daxuyaniyên berfirehtir bidin lê li Silêmaniyê hûn dizanin ku dewleta Tirk demeke bi mehane balafirgeha Silêmaniyê ya navnetewî girtibû yani nahêlin balafir bi ser Tirkiye re biçin Silêmaniyê. Çima dibêjin û têkiliyê PKK re ne hûn jî çima wek pedekê bi me re nebin alîkar yekîtî jî teslîmê Tirkiye nabe yani yekîtî heta niha teslîmê Tirkiye û pedekê nebûye ji ber vê yekê zaxtên Tirkiye li ser Silêmaniyê li ser rêveberiya yenekê her diçe zêde dibe. Mirov dikare bêje ku ev êrişa îro pêk hatî ji bo yani wek mesajekî tehdîtê ye yani eger hûn bi me re nebin yek eger hûn jî nebin wek pedekê em ê li dijî we van êrişa pêk bînin em ê êrişî balafirgeha dijî bikin em ê êrişî bajarê we bikin yani ev êrişek dewleta Tirkiye ye û dewleta Tirk dixwaze bi êrişa li dijî balafirgeheka ku ji bo çandiniyê aktif e peyam dide rêveberiya yenekê dibêje hûn bi me re wek pedekê li dijî Kurdên din nebin yek em ê bi êrişê xwe berdewam bikin û dizanin ku Tayyip Erdogan Hakan Fidan ê pêra dîsa û heyeta wî ekîba xwe li Amerîkayê ne û li wê derê yani bi vê yekê bi van êrişa li wê derê peyam didin hêzên navnetewî jî yani em ê bi her cûre êrişê berdewam bikin li dijî Kurda çi ev yenekê jî dibe çi pedeke çi PKK em ê êrişê xwe berdewam bikin bi vê awayî do binerin Şengalê êriş kirin. Sê fermandarên Yebeşê yekîneyên berxwedana Şengalê şehîd bû. Dîsal navbera Amûdê û Qamişlo êriş kirin wesayîtek hedef girtin li wê derê di endamên hêzên navxweyî ewlekariya navxweyî şehîd bûn. Îro li Silêmaniyê êrişî balafirgehek çandiniyê kirin. Dîsal Hewlêrê êrişî nûnergeha
Kongre Neteviya Kurdistanê kirin ev êriş hemûj aliyê dewleta Tirk ve pêkatin bi vê êrişê bi van êrişa carek din nîşan didin ku dewleta Tirk li her dera Kurdistanê li her devereke Kurd lêne bûn dijmintiyê ji Kurdara dike ev yek adediye ji qada navnetewî re demeka ku Erdogan Amerîkayê ye li wê derê peyam didin nav hêzên navdewletî peyam didin hêzên navnetewî dibêjin em ê dijmintiya li hemberî Kurda em ê siyaseta qirkirinê ya li hemberî Kurda bidin meşandin li hemberî vê ya çi pêwîst e li hemberî vê ya jî yekîtî pêwîst e û tegoşîn pêwîst e niha ji do ve ev helwesta pedekê ya li gel dewleta Tirk tê protesto kirin hin kes henin dibêjin em dengê xwe nekin yani dema ku merov yekîtiya netewî xwest nayê mane ku merov partiyê gerexne neke yani herkes her Kurdekî xwedî wîcdan xwedî aqil xwedî şeref yekîtî dixwaze û divê bixwaze lêlpêşiya yekîtiyê çi astenge divê em wî jî bêjin yani divê Kurd dostê xwe jî dijminê xwe jî baş nas bikin xwe dijminên Kurda xwe nîşan dide îro dewleta Tirk dijminê serekeyê Kurdayê û vîya naveşêre ev ya bi xwe eşkere dibêjin ê ku hetanî niha Kurdekî ku hetanî niha vê tiştî nedîtibe demekî alaqavê xwe bi kurdîtiya xwe tune yani ne Kurd e û ê ku bi dewleta Tirk re ê ku bi dijminê Kurda re jî hevkariyê dike divê mirov nav jêra bêje yani divir de dema ku me got pedeke hevkariya dijminê Kurd e hevkariya dewleta Tirk dike navê mare ku em hemû kesên alîgir û endamên pedekê tawanbar dikin na di nav vana da taybet malbatek heye di nav wê malbatê de jî hin kes henin evana bûne peyayê dewleta Tirk û bi dewleta Tirk re êrişî gelê Kurd dikin mesela wiha zelal e dema ku merov viya got ev ye divê peyamek ji bo yekîtiya netewî ama dema ku mirov vê rastiyê nebêje kesên vê rastiyê nebêje demek ki yekîtiya netewî naxwazin demek ki ew jî dixwazin ku Kurd hero êrîş bikin yani kesekî ku yekîtiya netewî azadiya gelê Kurd azadiya Kurd û Kurdistanê dixwaze divê navê dijminê xwe jî navê kesên ku dijminê xwe re bûyî hevkar jî navê kesên ku xiyanetê jî dike navê kesek ku qehremaniyê jî dike bi zimanekî zelal fesih eşkere bike niha tiştê ku em bêjin evin belkî hinek hevala piştra vekirivin weşan lê ê ku piştra vekiribin dikarin dîsa ji destpêkê ve gudarî bikin vêga bi xatirê we şer baş